Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala gayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamdu qasın her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu we selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayî ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 22 meha Îlonê ji sala 2019 roja Yekşemê Li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa he dixwênin ji Qur'ana pîroz bi Mala Muslim re ji sûretê A'raf ayet 179 187. Got 23 meha Muharremê ye ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxember aleyhîsselatu weselam. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد ذرأنا ربي عالم بمحق والله بێگومان بێشک و شبە مە مە خولقاندیە لی جەهەنەمە مەش جەهەنەمێرە خولقاندنە کەسیرە من الجن والانس گەلەک جن و ئینسێ گەلەک جن و ئینسانێ گۆ لهم قلوب قەلب ji wan re hene lê la yefqehûne bîha bi wî qelbê xwe heqiyê û rastiyê fehm nakin. Welehum a'yunun û ji wan re çav hene la yubsirûne bîha bi van çavê ku Xwedê Teala daye wan, wan delîlê li ser qudreta Xuda wan delîla ji xwe re nabînin. Yanî dibînin lê ne bi çavê îbretê lê dimêzênin. Welehum azanun û ji wan re guh hene la yesmeûne bîha bi wan guhê xwe dengê we'z û şîret û ayeta hez nakin. Dengê wan nabine xwe yanî deng diçê wan lê ne hesandina ku ji xwe re tefekur bikin û îbret jê bigirin û dersa jê bigirin ne bi wê. Naxwe gelek ehlê cehenemê ê xwedî qelb in lê bi wî qelbî fam nakin, xwedî çav in lê bi wî çavê xwe heqîqet û delîla nabînin, xwedî guh in guhê wa heya lê dengê ayet û waz û şîreta nabine xwe. Ha avanê wilo, ulaîke avana kel en'amî, a weke dewaran in. Wek heywanan a, di vê nefehmkirin û nedîtin û nebihîstinê de a weke wan in, bel hum adallu, belkî ji heywana jî, ji dewara jî rêşaştir in, riya xwe xelitandina. Lewra heywan çi menfîeta wî çi de hebe û zerara wî çi de hebe fam dike. Gava heywan bi çav şînayiyekê bikeve, bi çav avekê bikeve, zanê ku ev şînayiyeka, çêriyeka, diçê li wê de çêrê. Gava heywan bi çav tiştekî ku wê zerarekê bidê de mesela mirîşk bi çav rûvî bikeve, zanê ku ev neyarê wî ye. Gava paz bi çav gurekî bikevin dizanin ku ev gur neyarê wa ye. Neyarê xwe nas dikin. Aha. Ji tişta bi zerar heywan her heywanekî neyarê xwe nas dike. Her heywanekî neyarê xwe nas dike. Erê. Mesela mişk zanê ku neyarê wî Pisîka, kitika, jê baz didê. Mirîşk zanî ku neyarî wî rûvî ya. Yanî tişta ji wan re bi zerar zanên û ji wê zerarê direvin. Lê van kafira avanê wilo diçin xwe tavêjin nav agir. Bi eks û înadî kufrê dikin, kafirtiyê dikin. Evan heywana xwe ji tiştê bi zerar divedin ew diçin xwe tavêjin nav agir de, xwe nizanin ji agirê cehenemê xwe vedin, eva ji wana jî rê şaştir in. Ulaîke humul gafîlûn. Ha avana ê ku xafil in. Heyja wan ji riya rastiyê û heqîqetê nîna, a ji heqîqetê xafil in. A ji riya Xwedê Teala a xafil in. Erê. Di vê derheqê de ayeteke dî ji eynî weke wê heye di sûretê Furqan de. Sûretê Furqan ayet 44 û ayet 43 beriya wê em bêjin. Divê ya Muhammed Araeyte men ittexeze ilahehu hewahu Ya Muhammed ka ji min re bêje ma tu bînê ew ê ku xwesteka dilê xwe ji xwe re kiriye îlah. Araeyte men ittexeze ilahehu hewahu Ew ê ku îlahê xwe kiriye hewa xwe. Yanî xwesteka dilê xwe ji xwe re kiriye îlah. Yanî nefsa xwe kiriye îlahê xwe manaya wê çi ye? Yanî îtaiya nefsa xwe dike. Xwesteka dilê wî çi bê wê pêk tênê. Îlah yê ku mo îtaatê jê re bike. Îlah yê ku emr û fermanê wî mo bêne cih. Te emr û fermanê kê anî cih te wî kire îlahê xwe. Heskê emr û fermanê taxûtekî bê zalimekî, sultanekî, serokekî, mezinekî dinyayê te emr û fermanê wî tu ser ê Xwedê re bigirê te wî kire îlahê xwe. Yan tu urf û adeta tu ser emrê Xwedê re bigirê te ew kire îlah ji xwe re. Yan te xwesteka dilê xwe te ser emrê Xwedê re girt te ew kire îlah ji xwe re. Yan ya Muhammed ma tu nabînê ew ê ku nefsa xwe ji xwe re kiriye îlah. Efe ente tekûnû aleyhî wekîlen, ma qey tê wî mihafaze bikê, gelo tê wî bibê wekîlê li ser wî, yanî tê wî xilas bikê ji vê ku tu wî ji mutabaata nefsa wî xilas bikê? Na. Em tehsebu enne ekserhum yesmeûna, qey yanî ya Muhammed tu zan dikê ku zehfê van kesa hes dikin ew ye'qîlûna yan fam dikin. Yanî ev însanê ku nefsa xwe ji xwe re kirine îlah û li pey xwesteka dilê xwe diçin, evanê wilo ku nefsa xwe kirine îlahê xwe û dilê wa çi bixwaze wê dikin. In hum illa kel en'amî, dibê avana ne weke ti tiştî ne illa weke dewaran e. In hum illa kel en'amî, dibê avanê wilo weke dewaran e, bel hum adallu sebîlen, ji heywana jî ji dewaran jî bêhtir riya xwe xelitandina. Çima? Yaw heywan. Xwediyê xwe nas dike. Ew xweyê wê bo guhdarê wê ya êmê wê diyê de, ava wê diyê de, xwedîtiyê lê dike, gava bi çav xweyê xwe dikeve wî nas dike û biya wî dike. Lê ev ne wilo ne. Lê ev kafirê henê Xwedê Teala ewqa nimet li wa kirine jî, Xwedê wa xuliqandiye çav û dest û guh û ewqa nimet dane wa û nimetê dinyayê hemû dane wa. Hê jî Xwedayê xwe yê ku nimet li wa kiriye wî Xwedayî nas nakin, ji wî Xwedayî re îtaetû û teslîmiyetê nakin, diçin nefsa xwe dikine îlahê xwe. Havanê wilo ji heywana jî bêtir riya xwe xelitandina û ji rê derketina. Avane hes nakin, dengê heqiyê nabine xwe û heqîqetê fehm nakin, eynî weke wê. Qelb heye fehm nake, çav heye heqîqeta nabîne û guh heye dengê heqiyê nabê xwe. A vanê wilo yanî kafir a weke dewaran e, weke heywanan e, weke sewalan e. Ji bo ku li zora wan neçe îdem vê ayetê em veşêrin. Na. Em van ayeta naveşêrin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yani avan insanê kafir, ateist, ê ku qanûnê Xwedê qebûl nakin, qanûnê beşerî ew ji xwe re çêdikin. Û nefsa xwe kirine îlahê xwe, yanî nefsa wa çi dixwaze wê qanûnê derdixin. Dilê wa yê çi xweş e, dilê wa dixwaze ku filan tiştî serbest bê. Tamam, di meclisê de wê derxinê wê filan tiştî serbest. Dilê wan dixwaze ku filan tiştî yasak bê. Tamam. Bê qebûl, kî qebûl dike, kî qebûl nake, hate qebûlkirin ya nehate qebûlkirin. Mecena. Evanê ku ji xeyrî Allah qanûna çêdikin hemû dibine tabi'ê çi? Dibine tabi'ê nefsa xwe, di derheqê wana de ti delîlek ji cem Xwedê nazil nebûya. Ji ber xwe ve va qanûn û nîzama çêdikin weke vanê ku niha dibe demokrasî, layîqlik, komunîzm, sosyalîzm, dibe hakimiyet ji milet re ya. Bila milet xwe bi xwe Qanûn û nîzama derxê vana hemû dibine tabi'ê nefsa xwe. Li pey nefsa xwe diçin, nefsa xwe dikine îlahê xwe, avana dengê heqiyê ayetê Xwedê nabine xwe, ayetê Xwedê nabînin, ayetê Xwedê fahm nakin, avanê wilo ji xwe ser de jî henekê xwe bi va qanûnê Xwedê Teala dikin. Ya dibê ma şerîet kêrî vê esra me tê, dibê ma şerîet kêrî Vî zemanî tê dibê qanûnê Quranê dibkê dibê 1400 sal berê na dibê kêrî çola ereba tên yekî erebekî bedewî yanî haşa yanî ji Muhammed ra wilo dibêjin dibê erebekî bedewî ehlê çolê qanûnek derxistiye ji xwe ra ew kêrî wî esra wî tê nizina henekê xwe tê dikin. Ha îdî Xwedê Teala jî ji vayê wilo re dibêje çi? Divê amana weke dewaran e, wek heywan û semanan e û ji heywana jî bêhtir riya xwe winda kirina û ulaîke humul gafîlûn eva gafil in. Wekî ku ew ji me re wilo dibêjin em jî vê ayeta Xwedê em ê wilo çavê wan re kin. Ey kafirno! Ey wan kafirê ku hûn qanûnê Xwedê û nas nakin! Ey ateîstno! Ey demokratno, ey layîqliqno, ey komunîzmno, ey sosyalîzmno, win weke dewaran a, win weke heywanan a, win weke sewalan a û win ji wan jî rêşaştir in. Win xafil in. Ji heqîqetê a xafil in. Heywan xwediyê xwe nas dike. Xwediyê wî qetek nan tabêjê berê ji ber deriyê xwediyê xwe naçê. Xwediyê wî. Bela go qenciyekê lê dikê xwediyê xwe nas dikê go bê here here go bê were were go bê şoş dibê şoş go dibê here disekinê go dibê were tê ji ber deriyê xwediyê xwe naçê lê ya van însanê ha xwe tane ji ware negotiye însan jî em jî piştî Ji cin û însan e, yanî ji nav cin û ji nav sinifê cin û însan e, gelekê wilo me ji cehenemê re xuliqandina, divê evane weke dewaran e, em ê bibêjin zora wa herê li zora wan neçê, em ê bêbêjin. Lewra înnellahe la yestehî minel heqî, Xwedê Teala ji beyankirin û eşkerekirina heqiyê fêhêt nake. Ev ya heqîqetek e. Piştî ku Xwedê gotiye evana weke heywanan e, ev heqîqet e, tiştê ku Xwedê got heq e. Navekî Xwedê El-Heq, Heqî, Xwedayê heq e, heqiyê dibêjî. Heqa bi heq dike. Lazim e em jî ji heqiyê fihêt nekin. Piştî ku Xweda li heqîqet got, dibe ku em jî heqîqetê em bibêjin, em jê fihêt nekin. Ha, çilo ji me re dibêje heywan. Ê nexwe ê ne heywan ba. Na na, la me ji te re negotiye heywan. Tu weke heywan e û ji heywanan jî tu xirabtir e. Tu ji heywanan jî xirabtir e. Û zî te heywan bana. Heywan bêemriya Xwedê nake. Welillahil esmaul husna. Navê herî spehî ji Allah re ne ne ji ti kesî dîrê ye. Fed'ûhu bîha Fed'ûhu bîha bi wan nava bakine Xwedê. Wezerû ellezîne yulhîdûne fî esmaîhî û terk bikin. Wezerû û terk bikin ellezîne wayê ku yulhîdûna ku xwe meyl dikin, xwe dizîvirênin ji heqîqetê xwe dizîvirênin fî esmaî di derheqê navê Xwedê Teala de ji heqîqetê derdikevin, terka wa bikin. Seyuczewne ma kanû ye'melûn. Wê wenne ceza kirin bi wan tiştê ku emel dikirin. Dev ji berdin. Yanî va kafirê hene ya Muhammed dev ji berdin. Mana wa çi ya? Yanî mana vê çi ya? Yanî niha bare herbê nekin. Lê belê ev ayet beriya cîhadê bûye. Piştî ku emrê cîhadê hat êdî Pêxember aleyhissalatu vesselam dev ji wan neqereha. Ware herb û cîhad kir. Di Îslamê de cîhad ferz e weke li mêj û rojiyê. Ji bo ku nayê hesabê hineka em ê ayetê cîhadê veşêrin û em behs nakin û em nayêne ser ziman tiştekî wilo nîne. Ji bo ku hineke sixte ser navê îslamê derketine dibê em cîhadê dikin êdî di rûyê wa de êdî em ê cîhadê veşêrin em wê jî nakin. Ana henekê xwe bi îslamê dikin, hinek ser navê îslamê kafir e, hinek orgutnin derxistine ser navê îslamê û bêbextiya li îslamê dikin, dibê em cîhadê dikin, bo mislimanan re diçin şer dikin. Naçin berê xwe nadine kafirê Amerîka û Îsraîl, Ewropa bi wan re herbê nakin, bi mislimanan re herbê dikin, dibê em cîhadê dikin, îdî di royê va de îdî hinek mislimanê me yî nezan jî Êdî dev tavêjine wê cîhadê, dixwazin ku êdî cîhadê di çavê mislimanan de wilo wehşet bidine nîşandan û pîs bidine nîşandan, bêvana cîhadçî ne. Yanî weke ku bê cîhad tiştekî pîs e. Wilo dê nîşandan ew ne cîhadê dikin. Cîhad li hember kafira, li hember ê ku li erda Xwedê, Li erda Xwedê quretiyê, mezinatiyê li Xuda bike û qanûnê Xwedê qebûl neke, li mala Xwedê, li erda Xwedê wê herb wayê wilo rê werê kirin. Belê di Îslamê de cîhad heye. Di Îslamê de ê ku serî li ber qanûna Xwedê rake û qanûna Xwedê qebûl neke, serî li ber rake ew serî divê ku werê jêkirin. Yek werê mala te serî li ber te hildê te jê re hesênê. Lê em mêvanê te ne, em hatine mala te, em mala te mezinatiyê li te dikin, te ji me re qebûl kê? Tu ji me re qebûl nakê no. Em serî li ber te hirdin tê wî serê me tê firênê. Ê tu jî li erda Xwedê tu serî li ber qanûnê Xwedê hildê, Xwedê Teala emir dike bê wî kafirî re herbê û cîhadê bike. Wî serî ji Xwedê re bitewêne deqene ew serî ne wê jê kirin. Lê belê niha tu dewleteke îslamî, tu orgut û cemaeteke îslamî heqîqî nînin ku cîhadê bikin. Yanî û di rûyê vanê ku sixte derketin de îdamê dev ji cîhadê biqirin ew jî nîne. Cîhad ferz e. Cîhad heye di îslamê de. Wa mimmen xelaqna ummetun û ji wayê ku me xuliqandiye ummetek heye di nav wanê ku me xuliqandî de cemaetek Komelek heye yehdûne bil heqî bi heqiyê hîdayet dibin a li ser riya heqîqetê ne we bîhî ye'dîlûne û bi vênakê edaletê dikin dimeşênin got ummeta Muhammed aleyhîsselatu weselam. Belê. Wellezîne kezzebû bi ayatîna awanê ku ayetê me li virê qulbandina yanî Quranê li virê diqulbênin. Hawanê wilo jî senestedrîcuhum em ê hêdî hêdî piço piço hindo hindo em ê wa bikişêne davikê de. Yanî em ê ceza bi ser wa de bişênin. Min heysu la ye'lemûn ji cihekî ku qet û qet nizanî, hêvî nedikirin. Yanî di cihekî wilo de em ê wa bigirin, em ê ezab bidine wa ku nizanîbûn, yanî hêviya wê dirê nedikirin. Yanî vanê ku înkara Quranê dikin û neyartiyê bi Xuda û dînê Xudê re dikin, erê bi dest xwe re wilo zû bi zû ezab nayê bi serê wa de. Xwe Teala dibê vêya ku em ezab zû zû bi ser wa de naşênin, ne ji ber ku em e xafil in. Wela tehsebenna Allaha gafilen amma ya'melu zalimun. Zan neke kî ku Xwe Teala î gafil a ji vî tiştê ku zalim dikin. Zalim kî dibê bila bibê. Yanî zalim kî ya? Ew ê ku li erda Xwedê dînê Xwedê qebûl neke û heqê qanûnçêkirinê ji Xwedê bistênê û ji xwe re wî heqî bibînê. Lewra Xwe Teala dibê inne şirke la zulmun azîmun. Ji xwe şirk zulma herî mezin a. Yanî qanûnê Xwedê Qebûl nake hakimiyetê ji Xwedê distênê û dibê hakimiyet ji milet re ya. Eva wî zulma mezin kir. Heqê hakimiyetê ji Allah re ya, heqê îlahtiyê ji Allah re ya. Wî heqî ji Allah distênin û didine xwe, ji xwe re dibînin. Eva zulm kir. Zulm me got çi? Danîna tiştekî ne di cihê wî de. Heqê îlahtiyê ji Allah re bû, jê distênin. Wî heqê qanûnçêkirinê ji xwe re distênin. Evana zalim in. Êdî vêya ku halê hazir zû zû tiştek nayê serê zalima, ne ku heyja Xwedê ji wan nîna. Ev ya istidrac, yanî Xwe Teala hêdî hêdî, hindo hindo muhletê didê wan, heta wa bikişênê davikê ji cihekî ku qet nizanin. Wa umlî lehum û ez muhletê didime wan. Erê, inne keydî metînûn, muheqeq pîlan û davkê min e dijwar in. Yanî kes jê nafilitê. Pîlana ku min li hember wa danî, min li pêşiya wa daniya, ji wê pîlanê nikarin xwe xilas bikin. Erê. Ewelem yetefekkerû, ma qey ji xwe re nafikirin deqine zanibin. Yaw bifikirin, gava tu li ser tiştekî te tefikirî, te tefekur kir tê fêm bikê. Êdî ma qey evan kafira ji xwe re tefekur nakin kî da fêm bikin ku ma bî sahibihî min cinnetin bi hevalê wayî Muhammed re ti dînîtiyek nîne. Yanî digotin Muhammedî dîn e. Ê ka ji xwe re bifikirin. Ka hinekî mêzênin. Deqene hûn zanibin ku bi hevalê wî Muhammed ve ti dînîtî nîne. In huwe illa nezîrun mubîn. Muhammed hişyarvanekî eşkere ye. Yanî Muhammed ney dîn e, hişyarvanekî eşkere, eşkere we hişyar dike. Hişyariya wî eşkere ye ne bi dizî ye. We ji ezabê Xwedê we hişyar dike we ditirsênê û we ji riya batil we hişyar dike ku bê ev rê batil a. Ewelem yenzurû fî melekûti semawatî wel erd Ma qey ji xwe re li milkiyeta asîmana û erdê namêzênin? Û wema xeleqallahu min şeyin û wê tiştê ku Xwe Teala xuliqandiya me çi bê bila bibe. Yanî di weqa tiştê ku Xwedê xuliqandiya ma qey ji xwe re namêzênin. Yanî ji xwe re lê mêzênin deqene hûn delîla hûn bibînin li ser qudreta sani'ê wa ê ku ew çêkiriya û li ser yekîtiya Xwedê Teala hûn ji xwe re delîla bê hûn bibînin. Û we en asa en yekûne qed îqterebe ecelhum û ji xwe li vê jî mêzênin. Di hêviyê heya dibe ku ecelê we nêzîk bûbê. Yanî ecelê we nêzîk bûbê deyîdî hê ku ecelê we nêzîk nebû hê hûn kafirtî û nemirin de ji xwe li vana mêzên ders û îbreta bigirin. Naxwe zû îmanê bênin. Febi eyî hedîsin ba'dehu yu'mînûn. Piştî vê Quranê re, ji xeynî vê Quranê êdî ma wê bi kêjan şteqaliya dî wê îmanê bênin? Hedîs. Hedîs mana şteqalî. Yanî piştî vê şteqaliya Quranê re, yanî piştî vî kelamê Xuda re, piştî ku îmanê bi vê nênin ma wê bi kêjana dî bênin? Febî eyî hedîsin ma bi kêjan ştegaliyeke dî ba'deho piştî vê Quranê re yu'mînûn wê îmanê bênin. Yanî însanê ku îman û baweriyê bi vê Quranê newênê, bi vê ştegaliya Xuda, bi vî kelamê Xudê, bi vê xebera Xudê ku îman û baweriyê newênê ew bi ti xebereke dî nayê ser îmanê. Yanî te ji kafira re van ayeta bixwînî. Deheke bi vana hate îmanê, hate îmanê. Nehate îmanê, hewce nakî ku tu xwe pê re biwestênî, tu bê ka ez ê hem ştexalî ne dî jê re bêjim, ez ê filan bikim bê van. Yaw tu çiqa biştexilî jî tu ştexaliya Xwedê Teala xweşiktir, tu nikarî ştexaliya bênî. Fesahettir û belaxettir û delîl û muntezem di cihê wê de tu nikarî bênî. Piştî ku bi xeberdana Xuda newê ser heqiyê, ji wê fêm nekê, xwe ji wê re ker bikê. Qelbê xwe wî ji wê rê mohr kirîbê, êdî wê bi şteqaliya min û te êdî wê were îmanê. Yanî delîl ji delîlê Quranê xweşiktir û spehîtir nîne. Yanî mesela ev Quran ji Ebû Cehl re jî hate xwendin, Ebû Cehl pê nehate îmanê û jê weke Bilal û Emmar û Yasir û Ebûbekir û Umer û Usman û wa re jî hate xwendin ew hatine îmanê. Çima ew pê hatine îmanê ew pê nehatine îmanê? Eynî ayet bû, ji Ebû Cehl re jî dihate xwendin û ji bayekî re jî dihate xwendin. Yanî pê nehate îmanê êdî tu bi çi ştexaliya dî bênê pê nayê îman. Êdî van ateîsta jî aman kafira te ji wan re bêje heqîqetê Quranê te bêje pê hatin îmanê nehatin nehatin îmanê bi ti ştexaliya dî nayê îman. Ev ayet di çend deveredî de jî derbas dibe. Dibe febî eyî hedîsin ba'dehu yu'mînûn. Bi kîjan ştegalîya dî gelo îdî wê îmanê bêne. Yanî got bi vê newên îdî bi hew têne. Men yudlilillahu fela hadiye lehu. Kesê ku xwe misteheq kiribê û Xwedê jî wî ji rê derxistibê, êdî kesekî ku wî bêne ser ya hîdayetê nîne. Yanî xwe misteheqê hîdayetê nake ki heta ku Xwe Teala wî hîdayet bike. Êdî Xwe Teala yê wî bê dalaletê piştî ku Xwe Teala wî ji rê xist, êdî kes nikare wî hîdayet bike. Weyezerûhum Weyezerûhum fî tuğyanihim ya'mehûn Wê Xwe Teala wa wilo bihêlê. Gotina tuxyaniya xwe de, di nav wê zulm û fesadiya xwe de ya'mehûna her werin bimêne heyrî sergêjana. Bimêne heyrî wê di wê tuxyana xwe de bin, wê di wê zulma xwe de bin, wê di wê kufra xwe de bin, wê di nav wê fisq û ficûra xwe de bin, wê bimêne heyrî. Yes'elûneke anî's-sâ'ati, Ya Muhammed, evan kafira tên pirsa qiyametê ji te dikin. Eyyâne mursâha, yan tên pirsin bê ma wê kengî ev qiyamet werê şiyan yanî wê rabê, kengî ye. Qul lehum tu ji wan re bêje, Înnemâ îlmuhâ inda Rabbî, bêje bê ilmê wê yanî wê çi wextî biqewimê, Ilmê wê, zanebûna wê li cem Rebbê min a. La yucellîha li weqtîha îlla huwa. Wextê wê zahir nake, la yucellîha, wê zahir nake di wextê wê de îlla huwa. Ji wî pê ve kes pê nizanê û ji kesî re zahir nake. Erê. Ji wî pê ve kes di wextê wê de nikare wê zahir bike. Yanî heta wextê wê newê, heta wextê wê newê kes nikare wê zahir bike lewra kes wextê wê nizanê. Sequlet fis-semawati wel-ardî. Ev qiyamet giran dibe di asîmana û erdê de. Li ser ehlê erd û asîmana zehf rojeke giran a ji ber ku şedaetê wê û belayê wê hengî mezin in, êdî li ser wan giran tê. La te'tîkum îlla baxteten, ev qiyamet bi ser we de nayê îla wilo bi derbekê de. Wilo ji nîşka ve hûne jê xafil, heya we jê nîne û yê bi ser we de were. Ne mesela baran bê. Ana baran beriya ku bi ser miho de wilo bi der bi dest xwe re baran bi ser miho de nayê. Îlla beriya baranê welo bi deqikê bi du deqa jî pênc deqa jî mabê te dît ya dinya dibê ewr ba û firtone û bahoz çê dibê û teqereq û gurme gurma ewra ğurğurra ewra çê dibê. Mo zanê ku wê baran were, mo tedbîrê xwe distêne xwe dike bin starekê de, tişt miştê mo li ber baranê hebin mo dikişêne hindir û û te dît dî baran hat. Lê qiyamet ne wilo ye, bi derbekê dê dest yê bi ser miho de were. Yes'elûneke tên ji te dipirsin ke'enneke hefîyyun enha. Hefîyun yanî tu zehf zanî. Erê yanî yeselûneke keenneke helbekî tu bêqey hefîyun enha yanî tu bêtî jê xeberdar î. Barê bû siwal. Yanî hengî tên siwalê ji te dikin ji te dikin yanî tu bêqey yanî tî zanayî di vê derheqê de. Qul tu bêje innema ilmuha indallahi ilmê wê li cem Xwedê ye welakinne eksere nasî lê belê zehfê însana la ye'lemûna zehfê însana nizanê kî ku ilmê wê li cem Xwedê bi tenê ye tên ji te dipirsin. Erê ji Xwedê pê va kes nizanê. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesna li Allahê Rabbê alemê ye.